ve hatin girêdan. Vekin deriyê camiyan, bixwînin tê de Quran. Vekin deriyê camiyan, bixwînin tê de Quran. Destê xwe hildin ezman, dua bikin ji Xwedan. Destê xwe hildin ezman, dua bikin ji Xwedan. Me rizgar ke ji gunehan, dilê me sax ke bi îman. Me rizgar ke ji gunehan, dilê me sax ke bi îman. Guhdar û temaşevanên Bûyerê FM êvara we bi xêr be xelekek nuh ji bernameya Çirûskên Rojiyê digel Seyda Mela Ebdilkerîm Hecî Silêman Îmam û Xetîbê Mizgefta Farûq li bajarê Qamişlo. Guhdarên delal ev bername bernameyeke olî ye ji xwe di derbarê hîva Remezanê de tê weşandin ji demjimêr 5 û 10 deq bi dema Qamişlo het nêzî saetekê ev programa han dibin xizmeta welatiyan de kesê li hundirê welat yên li dervê welat heger pirsên we hebin rojane em dikarin bersiva wan bidin digel Seyda jî ji xwe em ê destpêkê bi xêratina Seyda bikin jî û îro em ê mijara xwe jî Em ê ji we re bidin diyarkirin êvara we bi xêr bi Seyda. Xêr û selamet ser çava. Ser çava hatin. Xwedê xêrê bidê te. Guhdarên delal ji bo tevlîbûnê ji bo têkiliyê 429 101 ev numera me ya erdê ye. Whats û Viber 093 82 2 80 81 4. Weşana zindî di riya komêntekê re hûn dikarin pirsê xwe ji me re rê bikin. Em ê karibin inşallah Seyda wê bersiva we bide. Ji xwe mijara me ku hatiye hilbijartin îro li ser sebrê yî. Gelo girîngiya sebrê digel li cem ola îslamê em dikarin hinekî heyva Remezanê û hevgirêdana wê di navbera sebrê de sebr û heyva Remezanê cûreyên sebrê çi ne? Em dikarin yanî wek dibêjin hacet û pêwîstiya mirov û însan ji bo sebrê çi ye di jiyana wî de? Ev pirsê me wê ji Seyda bin lê destpêkê de em girîngiya sebrê li cem ola îslamê gelo çi girîngî dayî sebrê? Kerem ke Seyda. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve efdalu salati ve temmu teslim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Xwedê Teala rojiya we tev de qebûl bike temaşevan û guhdarên hêja. Û Xwedê Teala me bike ji wa kesê ku Xwedê Teala we aza bike ji agirê cehnemê û vê heyva Remezanê we bike cenneta xwe de înşeallahu Teala. Yanî em zanibin çiqasî sebir yanî gelekî giring û ehemiyeta wê heye di Îslamê de. Yanî ulema ihsa kirine ayetê Quranê gotina di Quranê de 140 ayetî de Xwedê Teala behsa sebrê kiriye. 140 ayetê Quranê yanî sebir û weke dibê muşteqatê wê ne yanî dibê Xwedê Teala behsê kiriye. Xwedê Teala heger ku sebir ne tişkî gelkî muhim bana Xwedê Teala emrê pêxemberê xwe nedikir aleyhi salatu vesselam. Taban cemî enbiyayê Xwedê Teala sebir kişandin ser milletê xwe. Xwedê Teala ji pêxember re dibêje aleyhi salatu vesselam dibê wesbir wema sebruke illa billah. Xwedê Teala dibêje fasbir kema sebara ulul azmi min rusul. Dîsa yani fasbir. Fe yani ji ber ku muhimme nubuwetê muhimmetek gelkî zehmet e. Giran bû. Giran bû. Fe ji ber wilo sîlahê wê çi ye? Sebr. Sebr e. Û di heyatê tevî de jî yanî ino însan wextê zehmetî ket pêşiya de sîlahê te sebr e. Bi sebrê însan yanî weke tu bê sîqeta wî bi nefsa wî tê. Wextê ku xuliqel însanu helû'a îza messehu şerru cezû'a. Fe însan divê newle bê yanî ev Xwedê Teala ev sîfatê kesê ne baş de gotiye. Helû'a, cezû'a, tirsoneka yanî bê sebra, bê semaxa. Ema di derbarê însanê misilman de însanê misilman sabir e, sîqeta wî na bi Rabbî wî heye. Fe pêxemberê Xwedê aleyhim selatu weselam cemîan yanî ji ber ku muhimmeta wa giran bû, ji ber ku dawa milleta dikirin werin ser riya Xwedê Teala û ev riya dawê rêke hemî kelem in. Weke tu bê stirî ne. Heme zehmetî ye. Heme weke tu bê meşakil in û ewaiq in û yanî heta gelek enbiyayê Benî Îsraîl hatin kuştin. Ser destê wana, ser destê miletê xwe hatin kuştin. Fe dirûrî bû ino yanî enbiya sîlahê we ê pêşî beriya heme tiştî sebir. Beriya nubuwetê û beriya ilm û beriya wehy û beriya divabû sebra we hebe. Heger ku sebra we nebana ana Seyyidna Nuh aleyhî selam dibe felebîse fî qewmîhî elfe sene îlla xemsîne amen 950 sal ev di nav miletê xwe de ma. Yanî bisebrêne yanî ana însanek yanî dawekî bike rojek di roj mehek di meh salek di sal Deh sal, sed sal, 950 salî ev dawa miletê xwe dikir heta giha talîkê yanî ino emela wî na nemabû ana. Rabbî la tezer alel ardî minel kafirîne deyyara. Inneke in tezerhum lem yelidu illa faciren keffara. Yanî xelas ino Xwedê Teala gotiye da ê ku îman bi te anî anî, ê ku îman neanî xelas. Dua kir ino Xwedê Teala xezeba xwe li wan bike. Fe nûka tofan çêbû. Şo şapa. Belê. Fe Pêxember aleyhî selatû weselam Xwedê jê re gotiye, Fesbir kema sebera ulul ezmî mine rusul. Me me berî niha jî me got ulul ezm mine rusul pênc bûn. Pênc kes. Seyidna Nûh yek jê bû. Belê. Ji ber ku 950 salî zehmetî kişand. Seyidna Îbrahîm aleyhî selam çawa hê wextê li Iraqê wextê Ew avêtin agir da û ji wê dê hate Filistîn û Xwedê Teala gotiye de here erda Hîcazê. Gelek zehmetî kişand. Seyidna Mûsa hê biçûçik bû yanî ket qesra Firewn de û weke dibê baz da ma deh sal e û yanî dîsa hat û dawe kir û muwaceha seherê Firewn kir. Dîsa gelek yanî gelek zehmetî kişand. Û Seyidna Îsa aleyhîsselam û Pêxemberê me aleyhîmselatu wesselam cemî'en. Fe ev her pênc Xwedê Teala navê we kir Ulîl Ezm. Gotiye de fesbir kema sebera ulul ezmî minel rusul. Taban me got heme enbiya çêkî ne bes enbiya yanî çi însanekî xwediyê dawe bê xwedî dawe bê ille divê bisabirê yanî. Ber yanî wextê tu dixwazê fikra xwe bela bikê dawa xwe bela bikê mebdeê xwe tê be. Fe ba baluk ino dawa we dawa Xwedê bû. Yanî dawa dînê Xwedê bû. Fe Xwedê Teala ne bes emrê pêxembera kiriye aleyhim selatu weselam dawa mu'mina jî kiriye dawa li mu'mina jî kiriye gotiye sabr. Ji ber ku însanê mu'min yanî Xwedê Teala dibêje dibê sond xwariye wel esr. Yanî weqt el esr sond xwariye ji ber ku wextekî ulema dibêjin ev wextê hanê Wext yanî weke tu bê însan jê xafil dibe. Yan mesela heta belkî mesela nêzîka mexrebê hinek razahî dimênin. Ew dişeridin. Ji ber wilo we hafizû ala selawatî we selatil wusta. Yanî gelekê ulema gotina selatil wusta selatil esr e. Ji ber ku gotiye weqtun yetegafelu fîhîn nas. Fe ji ber wilo Xwedê Teala bi vî wextê ha sond xwar. Û meselek dî jî ino El-asr ke weqt e yanî eno wext li cem Xwedê Teala gelekî bi qîmet e yanî. Divê însan weke divê hêj wextê xwe hebe yanî. Fe Xwedê Teala sond xwariye gotiye Wel-asri innel insane yanî sinfil însan. Însan beşeriyet tev de lefî xusr. Gotiye illa. Illa edat istithna çar. Illa lezîne amenû we amilû salihat we tewasaw bil heq we tewasaw bis-sebr. Fe heta nego es-sebr yanî ji xesaretê derneket. Fe yanî însan heme divê yanî em hevdu bisebirênin yanî însan ji ber zehmetiyê re derbas dibe yanî weke em hevê bi mir werin. Belê rast e. Biborin. Seyda hevgirêdana di navbera heyva Remezanê de û sebrê de. Çi ew tiştên ku xalên hevbeş di navbera wan de hene yanî? Belê, berî wêna yanî Xwedê Teala wesfê ehlê sebrê daye. Gotiye, Wessabirîne fil be'sâi we'd-darrâi we hînel be's ulaîke ellezîne sedeqû we ulaîke humul mutteqûn. Û Xwedê Teala behsa ê sabir kiriye yanî hijêkirina Xwedê ji wa re heye ew kesê sabir. Wallahu yuhibbu's sabirîn. Xwedê Teala behsa we kiriye. Û û ê sabir bê yanî weke dibe yestewcib me'iyet Allah azze we cel. Ino Xwedê pê re ye. Ê bisebrê Xwedê Teala pê re ye. Wextê Pêxember aleyh selatû weselam wextê tişkeftê de ew Seyyidna Ebû Bekir yanî di wextê tirsê de, wextê zehmetiyê de û kufar yanî muleheqa wan kirin, li wan digerihin. Wextê Seyyidna Ebû Bekir digirî ji ser Pêxember ditirsa aleyh selatû weselam. Pêxember aleyh selam got çima digirî? Got ez ne wellahî ne ser xwe ditirsim. Innema ena recul. Ez zilamek im yanî tiştek min ne xerat bê welakin te nebî yanî ummetek bi te ve girêdayî ye. Pêxember çi gotiye di aleyh selatû weselam? Got ya Eba Bekir ma zannuke bi ithneyni Allahu thalithuhuma. Yanî sebir wî sebirand got ser bisebite yanî sebitand. Fe Xwedê dibêje wesbir wesbiru innallaha ma'as sabirîn. Xwedê Teala bi sabir erê kesê bi sebrê. Wesbir wema sebruke illa billah. Yanî sebir û quwet û semax heme bi Xwedê ye. Talîkê Xwedê Teala ser sebrê gotiye yanî kesê ehlê sebrê ew in ehlê xêrê yanî. Gotiye wele in sebertum lehuwe xeyrun lissabirîn. Yanî xeyrî û qincî û timam ji pey sebrê ye. Û Xwedê Teala dibêje di mesela yanî dirojiyê de. Yanî gotiye hedîsek Pêxember aleyh selatu weselam hatiye gotiye Remedanu şehru sebr we sebru thewabuhul cenne. Yanî subhanallah sebr girêdayî ye mesîrê wê bi cennetê ve. Xwedê Teala dibêje ser wana dibe innema yuwaffa sabirûne ecrehum bi gayrî hisab. Çi îbadeta heyî di Îslamê de Xwedê Teala weke tu bê ecrek jê re hedidandiye. Hesenat îla axirîhî. Illa illa sabr û û rojî. Çi manê rojî? Ji ber ku rojî hemî ser sebrê ye. Ser sebrê ye. Hemî ser sebrê ava dibê. Fe Xwedê dibêje innema yuweffe sabirûne ecrehum bixeyrî hisab. Xwedê dibêje ya eyyuhellezîne amenû isbirû we sabirû we rabitû Wetequllahe leallekum tuflihun. Îzen felah û nesr û weke tu bê seadet. Giş netacê sebrê ne. Temam temam netacê sebrê ne. Fe Pêxember aleyh selat we selam dibêje ino sebir xaseten niha em di hîva Remezanê de ne. Yanî sebir ji ber xwe de nayê. Yanî sebir tiştek weke tu bê ne ne kesbî ye. Welakin sebir Divê insan xwe bisabirênê. Divê insan sebrê ji xwe re çêbike û ji Xwedê bixwaze. Ji ber pêxember dibêje aleyhî selatû weselam dibê we men yetesebbir yusebbirhu Allah. Yani em na jî di ilm halê de tamamen di ilm el-bermece el-luga el-asabiyye de yani eno hendeset el-tehakkum bizzat yani eno tu Divê tu ne seytariyê ser nefsa xwe bikî. Divê tu tehekumê Temam yanî ne ne tu ne nefsa te tehekumê bi te bikî. Yanî divê tu xwe bisebrênî heta ku sebir ji te re çêbibî, heta tu bisebitî. Fe dibêje we men yetesebbir yusebbirhullah we ma u'tiye ehedun ata'en a'zame we la ewse'a mine's-sebr. Yanî ecr û weke tu bê Şêk meftuh tiştek wek sebrê Ecr û xêr ji Xwediyê wê nayê. Fe Remezan heyva sebrê ye. Xwedê Teala di ayeteke Quranê de dibêje, Ya eyyuhellezîne âmenû ista'înû bis-sebrî wes-selah. Înnallahe me'as-sabirîn. Hinek gelek ehlê ilm mufessira gotiye, gotiye sebr di vir de meqsûd pê rojî ye. Ya eyyuhellezîne âmenû ista'înû bis-sebrî wes-selah. Gotina di vir de tefsîra sebir rojî tê. Fe girêdanek gelek xurt neqebîna yanî rojî û yanî heta navê rojiyê bo sebir yanî. Ji ber ku wek me gotî heme avaya ser sebrê. Ana tu sebrê dikişênê ser ser xwarina xwe. Te xwarinê naxwe ji sibê heta êvarî. Ser vexwarina xwe. Ser şehwatê xwe. Ser taatê tê de. Wilqa wird Quran heye divê tu bixwênî, terawîh hene divê tu heriyê de, ser taata Xwedê Teala we îlâ axirî. Ena çawa enwaê mesawirê merwe. Fe ji ber wilo Pêxember çi got aleyhî selatu weselam? Ji ber ku me gotî daîmen taliya sebrê xweş e, taliya sebrê rehetî ye, taliya sebrê seadet e. Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam dibê lissaîmî ferhetan. Ê rojî di kêf jê re hene. Ya ewil Ferhetun inda fitrihi. Ana çiqas em rojî ne, rojê sax, em em tî dibin, birçî dibin, rast e zehmetî heye, belkî te'b heye. Bes ew kêlîka wextê ber ber iftarê û wextê ku ezana mexrebê dibakê, yanî subhanallah rehetîk meror çêdibe. Wellahî ew lehza Ew 17 saet 18 saetê çûyî timam pê diçê. Wekî dik. Îman berê. Helaweta wê. Û û û ji xeyrî xwe wextê ku heyv xelas dibe yanî ew weke dibê cejn e, eyd e. Yanî kêfxweşî ye. Fe evna li dinyayê ye û ferha diduwa, kêfa diduwa we ferhetun inde liqaî rabbîhî. Bêje li vir weke dibê lay wazî he ferha. Însan çi qet di dinyayê de xweşî dîtibe, Yanî ne wek ew kêlîka wextê ku di cinetê de çiqa xwe mehrûm kiribe ji dinyayê, ew lehza wek me gotî wextê dibêje hedîs dibe yu'te bi en'amî ehlil erd ê ku herî tiştê xweş dîtine dibe feyuğmesu ğemse finnar thumma yuxrec yequlu hel re'eyte ne'îmen qet dibê na wallah bi kêlîkek jî xweş min di heyata xwe de nedîtiye. Diçe xewn e. Yani ana çiqas emrê me çû 40 sal, 50 sal, 60 sal îlâ axirî yanî aniha di vê kêlîkê de wek xewnekî ye li pişt me. Fe heyat yanî yanî ne hêja ye ku em di masiyê de heyat hêja ye ku em taetê de em wek me gotî ino Xwedê Teala em kirine xelîfê xwe divê em bi vê kewnî emaret bikin bi îbadetê, bi taetê, bi bi başîbûnê, bi qenciyê. Fe ferhetun Înde liqaî Rabbihî, ew kêf wextê ku vêca dikevin cennetê de û neîm û îla axirî. Fe hedîs pêxember dibêje aleyhî selatû weselam dibêje dibe dibe yunadî llah azze we cel ala ehlil cenne dibakê ehlê cennetê dibe ya ya ehlel cenne ya îbadî dibe me hûn razî bûne tiştê min dayî we yanî Kêfa ku tê de û xweşiya tê de û cinnet û neîm û îla axirî çemê hingiv in û çemê mast in û çemê xemrê ne û çemê û fêkî û îla axirî û tiştê bixwaz ebeden ma la eynun ra'et we la udhunun semi'et we la xetera ala qelbi beşer. Dibêje ma hûn razî bûne ê wa di fikira we de ino tiştek ji vê xweştir nîne. Dibê belê ya Reb me qey Em razî ne. Çawa em ne razî ne? Dibe Rebbil Alemîn dibêje me ez tişkî bidim we xweştir ji vê ne hûn dibe ya Reb de min yanî dibe qey qey ji vê xweştir heye. Dibe li vir yetecella lehumullah azze ve cel. Allah. Xwedê Teala xweşanî we dikî. Xwedê Teala di Quranê de zikir kirî ev tişt. Wucuhun yewmeizin nadire ila rabbiha nazire. Li Xwedê Teala dimeyzêne. Mubaşir. Pêxember gotiye aleyh selam amîn ya Reb. Pêxember gotiye innekum seterewne rabbekum kema terewnel qemere leyletel bedr. Wextê wilo dikemilê. Yanî fe Xwedê Teala nesîbê me bikê de inşallah Teala. Sebir dibêje di sebru misle ismihi murrun mezaqetuhu. Aslan sebir çi hatiye? Ew ew giyak heye Semerek pê ve çê dibe navê ênan sebr e. Li ku de çê dibe li sehrayê çê dibe. Ev na mucerred wextê tu bêhn dikê yanî tema tehlbûnê dikeve qirka te de. Yanî tu nahemlênê. Kesek nikare ji tehlbûnayê kes nahemlênê. Dibêje dibe es-sebru misle ismihi murrun mezaqetuhu lakinne ewaqibehu Ehla min el eselî. Daîmen piştî sebrê weke divê xweşî ye û kêf e înşallah. Ji xwe wek di civakê dibêjin men sebera zafer înşallah çiyekî ku bisebir înşallah bizafir e. Em bên ser cûreyên sebrê seyda niha ji xwe we di nav axaftinê xwe ji do got we got wê bi me re derbas bibin yanî em bibêjin ka gelo yanî guhdarek niha ji xwe re dibêje gelo Enwaê sebrê hene, ma sebir ew sebir yanî gelo enwaê jêr hene, cûre jêr hene, rengê wê hene? Yanî sebir enwaê sebrê hene. Seyda telefonek jî bi me re heye em telefona xwe bigirin? Ser ser numera me ya erdê 429 101 telefonek heye. Elo êvara we bi xêr be. Selamu aleykum. Wa aleykum selam. Ser serê ser çavan. Xeberê we gelek gelek wilo xweş in ez lê dihesênim. Niha min daniyem li simêj girtiye û ez Quranê dixwînim meyzan Seyda ezab roja Remezanê ser xelkê hemûkî disekinê. Alo. Belê belê dengê te baş e kerem. Ez dibêjim dibêjin ha berê bawa bi kalkê ma Şêx Ehmed wana digo eyda Remezanê heta ê mirî bidûn sisne digo li hêviya vê xêrê ne û vê heyva Remezanê ne li înno ezab disekinê. Ev yek jî dibê ma huwe sewm ellezî lem yenhe anhu eddîn el-îslamî yanî kemilandin. Ev ser yek. Seyîdna Eyûb aleyhisselam. 13 sala di wê sebrê de wê çîkê de wana hinek di ber de diçûn digotinê de ka Eyûb ne digot heta Seyîdna Eyûb digot Eyûb ka bê çi bê emriya Xwedê Teala kiriye heta wî xistiye vî ezabê wê çîkiye ê nebiyê Xwedê Teala bû nikarê biştexlê digotin nikarî biştexlê digot es'ab şî yanî es'ab şî ji wê ew ezabê gotê de şematel e'da. Tamam ser çava spas ser çava em ê bersiva Bavê Samiya jî inşallah di demê. طبعا الجمة ثابتة انه بالنصوص انه عذاب پشتی حسابه الا نصوص هاتنە سەر عذاب القبر عذاب القبر ئەڤنا نصوص پێ هاتنە یعنی الجمع اهل السنة والجماعة مثبتة اما مسألة عذاب ڕوژا قیامەتێ ئەڤنا یعنی ثابتە انه پشتی حسابە فانها حساب نینە معناه انه حديثا پێخەمبەر عليه الصلاة والسلام انه خلکێ ژێ فێم کرد انه والله عذاب تسکنێ انه اغلقت ابواب النيران وتفتح ابواب الجنان نا دەریە جنەتێ ڤەدبن و ئێ جەهنەمێ تێن گرتن یعنی هەنێک علەما گوتیە انه شرحا حدیثێ معنویە انه یعنی دەریە جنەتێ حنگی دەریە خێراتێ دە هەنە دەریە کو تە دگهێنن جنەتێ تێ دەڤەکرینە دەریە تەوبێ دەریە ڕۆژیێ دەریە قیامێ دەریە قورئانێ ئەف حەمە دەریت ڤەکن دەریە جەهنەمێ تێن گرتن ji ber ku şeytan tên qeydandin weke dibê deriyê şer têne girtin deriyê cehnemê tên girtin. Fe ezab yani sabite eno piştî hisaba ezabê roja qiyametê. Ser Nebî Eyyûb taban Nebî Eyyûb aleyhisselam hate yani naskirin bi sebrê hindikî Xwedê Teala ew îbtîla kir yani bi nexweşiya û bi heta got sebr Eyyûb yani misal. Tê gotin. Me bên vegerin mijara xwe Seyda ji xwe em gihabûn em bêjin beşên enwaê wêna gelo cûreyên. Yani sebr sebr hemin ne wek hev e. Sebr heye dibêje te sebr ala taatillah azze ve cel. Yanî sebrê tê bikişênê ser îbadetê. Weke anha îro em di hêva Remezanê de emeliyen em divê divê nadine. Yanî sebr ser taata Xwedê weke niha me gotî rojî. Te xwarina xwe, birçîbûna xwe, tîbûna xwe, şehewatê xwe te sebrê ser dikişênê. Ji bo çi? Taa lillah azze ve cel. Ji ber Xwedê Teala hedîsa Qudsî de gotiye Dibe fe innehu tereke ta'amehu ve şehwetehu ve şerabehu ve şehweteh li eclî fesewmu lî ve ene eczî bih. Yani sabır kir ta'aten lillah azze ve cel. Yani li mêj insan li mêj dike rast e zehmetî ser nefs heye. Xasan mêja sibeha tê rabê Tê çê dismêj bigirê welew çile bê, berf li erdê bê, serma bê. Tu herê mizgeftê ji xwe weke tu bê xêrata salatul cema'a bêhtir e yanî efdel bin salatil ferd bi seb'en we eşrîne derece. Fe sebir jêr divê. Tu çûyî mizgeftê, te li mêj kir, tu sewaen tê dev ji nivîna xwe ya germ berdê, tê xwe bicemdênê. Fe li mêj sebir ala taatillah. Hec. Tê dev ji zarokê xwe berdê, dev ji tîcareta xwe berdê, dev ji malê xwe berdê, dev ji beledê xwe berdê û tê weke dibê nefsa xwe îcbar bikê ino weke dibê foraq nexweş e. Wek xaseten berê çûn û hatin bi ser deve hebû, dewar û bi meşê bû, zehmetî hebû, di birê de qutta turuq hebûn. Yanî ev timam sebr e ser taetillah azze we cel. Ve ezzin fi'n-nasi bil-hecci ye'tûke ricalen ve alâ kulli dâmirin ye'tîne min kulli feccin amîq. Ev hemû taa lillah azze we cel. Fe sebr jêr divê. Ev tiştek mer heye? Belê telefonek jî mer heye. Em ê telefona xwe jî bigirin li ser numera me ya erdê 429 101. Elo êvar baş. Elo selam aleykum. Ve aleykum selam. Saeta we xweş. Ser çava navê xwe bi diyar kirin xwişka delal. Navê min Cîhan. Ser çava xwişka Cîhan kerem bik Seyda li te guhdar dike. Serva sinetê ku em berî li mêjê û piştî mêjê dikin her hinek ji xwe tişkî dibêjin hinek bê didon hinek bê çar in. Ez dixwazim ûn bêjin bê ê sibehê heta terewîha bê çend çenda li berî wê piştî wê. Ser çava. Û hinek alem henin dibê em terewîha em em li bêja ka rokê kamil dikin yanî ew ji me re dibi terewîh. Û dûra em îca ê me em nizam em bêm divê em zan bê çilo ka tu ji me re bêjî bi xêra xwe. Terawîh yanî bi niyeta qedayê yanî dikê. Ê ma terawîh ji bo çi ne yanî terawîh nizam heta ana em dikin û bi xwedê em nizam hinik bê ji bo qedayê ne hinik dibê ê go qeda li wa hebin çê nabe. Belê. Temam li me guhdar bik wê seyda ji te re zelal bike. Ê de xêr Ser çava xwişka delal gelekî bi xêr. Ev sunetê li mêja re dibêjin ew sunen rawatib yanî ma yetreteb alî salat. Taban sunetê ji weke wê got ji sibê heta terawîh ew heta eşayê yanî. Ewelen sibehê mêja sibehê du rik'et sunetê muekked hene evna berî berî mêja sibehê. Sibehê îzen du rik'et berî wê ne. Tê bikê bi niyet Sunnet salat es-subh el-qebliye ew du rik'et berî mêja sibehê. Belê. Ev yek çû. Mêja nîro Û ba'd sibeh ji bo ew jî zanibê. Piştî sibehê mêj kerahet e. Piştî ku mêja sibehê kir, piştî mêja sibehê kir sunnet nîn in. Û mêj wextê ku sebeb jêr nebê ana qeza qeda sebeb e yanî karê bikê çi wextî kerahet jêr nîn e. Ema sunnet Kerahet e heta roh lê. Heta roh derkeve çê nabe yanî piştî nimêjan sibehê çê nabe. Nîro çar çar rik'et berî wê hene û çar piştî wê nar hene. Taban ê muekked berî nîro di do û piştî nîro çar. Çar. Û di do ne muekked hene ji ber ku hedîsek pêxember heye aleyhî selatu weselam dibê men salla lillahi îthneta eşrete rek'e dexelel cenne. Geyr el ferd yanî geyr el ferd di 12 rik'et bi ve her du rik'etê berî mêja nîro ye ne muekked dibine 12. Berî mêja esrê û piştî mêja esrê nînin. Ê muekked nînin. Berî piştî nîro jî yenî nabe. Belê piştî nîro me got çar. Çar in belê. Berî esrê. Berî esrê çar ne muekked hene. Ne muekked in. Mana yani muekked û ne muekked ji bo yanî guhdar zanibin çi ye. Muekked ino Pêxember aleyhî selatû weselam carna dikirin û carna nedikirin yanî. Tamam. Terk dikir. Ema muekked Ino ala tol dikir illa yanî ku meselen carna heta wextê ku heta carkê dibê dibê piştî mêja esrê keraheta dibê rabû du rik'et li mêj kirine. Dibê li mêj kiriye dibê diya me Aîşa ew yekî ji pîrekê gotiye de ya Resûlullah me ne piştî esrê kerahet heye. Got wela wefdek piştî mêja nîro hate cem min ez mijûl kirim ji sunnetê. Fe fe evna weke dibê qeda wê naye. Ji ber ku ulema ser vê esasî gotiye heta sunnet jî qeza dibin ne bes ferd. Mija mexrebê berî wê na nînin. Bes ê muekked piştî wê na re du rik'et in. Du rik'et. Du rik'et muekked piştî mexrebê. Temamen. Ma ya eşa? Eşa jî berî wê na nînin. Di piştî wê na re du rik'et muekked in ev. Temamen. Ev jî bon bon deh rik'et. Di do berî mêja sibehê. Di do piştî berî mêja nîro û çar pişt re ev bûn şeş. Di do piştî mêja mexrebê heşt û do piştî eşayê bûn deh. Fema got do ne muekked hene li wê dirê ji ber ku hedîsa gotiye min salla isnetey eşrata rek'a dexelel cenne bi wa her dika dikemile yanî çar berî nîro çar piştî nîro dibê 12. Ema ew bi xwe yê muekked deh rik'et in evê ku me gotî yanî. Bi nisbet terawîh terawîh ewna ulema gotiye ew hedîsa pêxember aleyhî selatû weselam dibê yanî eno terawîh em dikin em nizanin çi ne. Men qame leyletel qedr efwan men qame ramadana hedîsa pêxember aleyhî selatû men qame ramadana îmanen we ihtisaben gufira lehu ma teqeddeme min zenbihî. Dibêjin dibê ev qiyam Ramadan salat terawîh. Fe ji ber wilo em dikin û em dibêjin ev kesê ku daîmen qeda dixwazin bikin di wê yani di wê çikê di wî wextî de qezê xwe bere dervî wî wextî bikin yani sewan di Ramazanê de bê wele dervî Ramazanê. Ema terawîh terawîhê xwe bikin. Tu terawîhê xwe bike yani û niyeta te heye ino tê qedayê xwe bike piştre yani. Fe Xwedê Teala ji bo xatirê ecrê yanî qiyam Ramadan ji destê te neçê ji ber ku xêrayê gelek mezin e yanî qiyam Ramadan yanî Ğufira lehu ma teqeddeme min zenbî. Belê. Em vegerin mijara xwe jî heger enwaê sebrê ma bin piştre em ê têkevin xala din di mijarê de an jî beşê din di mijarê de pêwîstiya sebrê digel însan de digel mirov de gerek yanî tehellî bi sebr hetanî çi derecê baş e gerek mirov tehellî bi sebr bibe. Belê em enwaê sebr hê xilas nekir enwaê sebr. Wextê me mayî belê erê. Enwa sebr me got newê ewil ji sebrê sebr ala taetillah azze we cel. Yanî wek me gotî limêj, rojî, hec, zekat, zekat, sedeqat yanî sebr jê re divê. Belê. Yanî heta ku destê te bigirhê û tu sedeqê bikê û tu wa pera derxê wellahî bitolet e yanî. Fe sebr jê re divê. Ne heme kes karê yanî wa pera wilo derxê hinek hene Milyaratê we hene yanî nika destê wan nagirhê sedeqa sedekî kî derxin. Fe ew jî sebir jêr divê. Ev na dibêjinê de sebir ala taatillah ev na. Sebir heye sebir an meharimillah azze ve cel. Ev sebir çi ye? Ev newê dibêje tiştê ku Xwedê Teala herimandiye ew nehiya me jê kiriye. Meyzênê ka sebra te ser heye wele na. Meselen en-nezr el-heram, nezra nebaşî, ekl mal el-heram, ser mesela nezr el-heram pêxember dibêje aleyhîsselatu weselam dibê en-nezretul heram, nezra yanî yek li pîrekê ya ecnebî meyzênê ya xerîb bi nezret şehwe Dibêje, dibê, dibê sehmun min sîhamî îblîs. Subhanallah, ana îcaza ilmî tê de çi ye? Dibê sehmek ji sîhamê îblîs e, ji yê şeytan e. Dibêje, dibê men terekeha, ê ku dev ji wê nazrê berda, yanî gadda, gadda nazar, we qul, ne Xwedê Teala gotiye, we qul lilmu'minîne yeğuddu min ebsarihim û dîsa gotiye, we qul lilmu'minatî yeğdudne min ebsarihin. Fe li vir emr hatiye. Eno ew nehî hatiye ser mesela nazra el heram. Fe pêxember gotiye aleyhi selam ew nazra heram çima Xwedê nehiya me jê kiriye? Ji ber ku dibê sehm min sîham îblîs e. Wek tîra şeytan e. Dibêje ê ku dev jê berdê dibê ebdeleha Allahu lehu helaweten yeciduha fî qelbîhî. Ulema aniha dibêjin dibê dibê însan wextê ku bi nazra şehwe Pîrekê dimeyzênê zilam dibêje ew şehwet herikê wek wek cerasîm ne wek weke dibê tişkî di cism de dixuliqênê sumûm dibêjine de sumûm yexluq fil cism sumûm ji ber ku şehwe herikî û dernakevê fe yexluq fil cism sumûm dibê teftuk bîhe yanî nexweşiya bi cism re çêdikî fe wextê ku dev jê berdê dibê wek helawetekî sivikê bûnekî Rehetîkê dibînê. Ev na weke dibe ulema isbat kir yanî en nezra el heram çawa yanî tesîrê li însan dike yanî. Fe wextê ku te dev jê berda sebir jêr divê. Ser malê heram muwezifa û karê reş wê bixwe bes nefsa xwe sebirê û dibêjê bere ez Feqîriyê de bim ew bere ez yanî ez malê heram nakim zikê zarokê xwe de. Mesela ziman yanî ê ku hedîsa pêxember aleyhî selatu weselam got got ekser ma yudxilu en-nar el-fem wel-ferc fe divê tu ser bisebrê yanî. Meselê xîbe, meselê nemîme, meselê Seba xelkê meselê yanî ev nan sebir divê tu bisebrê. Hene hinek hene ewidî ne bes ronin te dît behsa xelkê kirin. Yekî ku meselen naxwazê wê bê ricaen li pêşiya min behsa kesî neke. Yanî xwe digirê mane ew jî dixwaze yanî ino wele wilo subhanallah nefs emmara bisû û dixwaze wilo hubbul fudûl û ê û çi çêbû û piştre û îla axirî yanî wilo fudûl cemê heye. Ema xelas Xwe disebirêne dibêje ji bo xatirê çi ez nekevim mehzûr de ez nekevim guneh de xîbe û nemîme û îlax Subhanallah hinek hene yanî çiqa rehetiyê dibînin ku seba xelkê dikin ku behsa xelkê dikin dawet el cem wan fe fe sebir jê re divê heta ku tu nekevê vê mehzûrî de heta te xwe ji guneh derxê divê bisebirê fe ev ne ev new dibêjinê de es-sebr an meharimillah Ey ey an ma harrama Allah azze ve cel. Dibêne new'ê sisiya ji sebrê, Es-sebr ala eqdarillah. Yanî tiştê ku werê pêşiya te. Musîbetek bê, yanî mirin bê. Xwedê Teala gotiye, Wele nebluwennekum bi şey'in minel xewf wel cû'. Ve neqsin minel emwali wel enfusi we's-semerat ve beşşir الصابرين وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون ف ev sebr ala iqdar Allah azze ve cel. Di wextê Seyyidina Uthman de dibê carkî rûniştî bû ji bo yanî xwe werê xwe ya kirin çilo sebr ala iqdar Allah. Ana gelek hene mubtela ne. Gelek hene nexweş in. Yanî fe belkî sebra wana semaxa wana nebê ser wê nexweşiyê ew ser wê ibtîlayê. Dibêje ber vê hedîsê hez kin. Dibê Seyyidina Usman carkê rûniştî bû, dibêje dibê gota ê bi xwe re got Ela edullukum ala imra'etin min ehlil cenne. Ez ê ana wê pîrekek ez ê şanî we bikim ji ehlê cinnetê. Dibê gotin kî ye? Got Hadhihi l-mer'etu sewda. Pîreke wilo esmer bû. Got ji xwe re lê meyzênin got ev na ev di wextê pêxember de hat aleyhisselatu vesselam. Got ya Resulallah got usabu bis-sara. Ku ez sara mir çê dibe ez dikevim. Wek ana nexweşê yanî munteşir e yanî. Fe id'u Allah en yeşfiyenî. Ji ber ku ew zanê ku Pêxember selam dua kir yanî mustecab e. Fe Pêxember çi gotiye de aleyhi salatu vesselam? Ew xeyirand. Gotiye de ku ed'u lekî ve yeşfîkîllah em tasbîrîne ve tedxulînel cenne. Pîrekê fikirî. Yanî ev heyata hanê çend salek in wê derbas bibe, nexweşî be îlaxirî wê çê ema cinet bi hesanî nayê. Na wele ez ê bisebirim. Fego ya Resûlullah bela asbir. Wextê mezel cinetê de heye asbir we edxulil cenne. Fe dibê dibê rabû çû. Berî wextê giha devê derî dibê dîsa vegerehaya. Gotiye ya Resûlullah gotiye welakin indema eqe'u etekeşşef. Yanî ez bêstar dibim. Fe id'u Allahe en yesturenî. Ji ber ku hîmêzê çiqa hej sirtira xwe hebû hişmetê. Fe dibê Pêxember sallam daa leha bis-sitr. Xwedê Teala wê bistirêne ku yanî ewreta wê keşif nebe yanî. Fe go go tasbirîne we tedxulîne el-cenne. Seyyidina Usman go ev pîrek ew e ewa ku hat cem Pêxember sallam ev ji ehla cinnetê ye. Netîca çi? Es-sebr ala iqdarîllah azze we cel. Însan mubtela ye. Însan hem yani mezal heyatê de ye. Yek hebû wilo piçkî wilo sefîh bû yanî zarok jê çênedibûn. Ew pîreka xwe tenê bûn. Bêje digo carna wilo digote min digo digo ma çima zarokê min nemirin. Yani ne dibêje xuzil hikmete min efwahil mecanîn ne. Yani zarok zarok jê çênedibûn. Digo mezal zarok hene wê mirin, wê nexweş kevin, wê îla axirî. Malê te heye muarrede ji xesaretê, zîraeta te heye muarrede ji şewatê re, muarrede mûsim hat, nehat îla axirî. Ev timam eqdarillah ezze we cel. Di vî welatî de beriya çend salekî belkî tê bîra te jî gelekî şewat zîraetê de çêbû. Belê rast e. Fe li vî beledî de du mesel hatin, çêbûn waqe yanî. Yek ji wan e digot duh çuwal erdiyê hebûn, wextê ku agir bi zîraetayî ket ji derasê bû niza ji çi bû. Elmuhim got rabû hat yanî xelkê ew dît. Zîraeta xwe meyzand, mûsim çû. Got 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 te kes nedît dibêje Xwedê Teala. Dibê te kes nedît ji min pê ve tu zîra tu erdî bişewtênî, tu zîraetayî bişewtênî. Wellahî ji îro pê de ne li mêj û ne rojî û ne tiştek. Yanî ke'enno wê berberiyê bi Xwedê bike, yanî wê şerê Xwedê bike. Yekî dît nefsa wê salê de, yanî gotin got bi sedê çuwalê erdî hene, yanî li vir marûf bû, yanî navî ji min re gotin, got, Got bi sedê çuwalê erdî hene, agir bi zîraetayî ket. Dibê li mal rûnişt raza heyî bû, telîfon jê re vekirin, got wela agir bi zadê te ket. Dibê rabû çi kir? Got ewel çî çû ewî bi xwe ji yê ku ji min re neqilandî wî bi xwe jê re gotibû. Got ez çûm yanî got ez ê çi bikim? Got min çû ewel çî destmêj girt. Got em hat di rikaet sunnet şukur ji Xwedê re kirin. Min ya Reb tiştê hat tişte ye. Ewa sebir ala qederillah. Esebir ala qederillah. Liyebluwekum eyyukum ehsenu amela. Liyebluwekum eyyukum ehsenu amela. Di vir de saet xweş. Fe li vir dibê piştî min destmêj girt û min li mêja xwe kir, el seyara xwe siwar bûm ez çûm nav erdê xwe ez çûm wa itfaî hatiye, itfaîyê Nisîbînê û ê Qamişlo û ê Hesekê û ê Nzakûdê heme hatine tefênin. Got min got ya Rebî te daye û te biriye yanî tu çêtir zanî. Fe li vir ev însanê hanê. Meyze ev jî xisirî û ev jî xisirî. Bes çi ev bi dinya xwe bi axireta xwe her dike xisirî. Bes ev erê xisareta wî li dinyayê bû bes bi axireta xwe nexisirî. Û wê Xwedê Teala jê re biewdênê wextê çi el ji ber es-sebr ala qederillah ala eqdarillah ev jî dikeve deriyê el-îman bil-qeda wel-qeder. Fe tiştê ji Xwedê were xweş e. Ji ber wilo yanî mesela yanî qedera ino yek zarokayî yanî jê yanî meztir nîne musîbet ana dibêje bi bil mal wela bil weled ne. Wextê ku weled çû ku carna weled jî wê herê weke ê vîye vîye sefîh digot. Yanî mezal zarok hene wê bimirin. Fe pêxember dibêje aleyhî selatû weselam Dibêje dibê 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 îza qabada el melaîkete ruha weledin ew tiflin bi vê manê dibê tes'adu île sema feyeseluhumullahu azze we cel maza fealtum we huwe a'lemu bîma fealû çi zanê dibêje dibê ya Reb qabadna ruha welede ebdîke fulan me rihê kurê te kurê ebdê te filan kes me stand dibêje we maza qala ebdî we huwe a'lemu bîma qal dibêje dibê we maza dibêje ya Reb hemedeke westerca got elhamdulillah şikir ji Xwedê re Xwedê da û Xwedê bir dib Xwedê Teala dibêje melaîketê xwe dibê ya melaîketî uş ibnu li ebdî qesran fil cenne we semmûhu beytel hemd yanî heta sehaba ser ecrê feqd el weled Digo heta temenna dikirin ino zarokê wa bimire ji bo bigirina wî ecrê yanî. Fe es-sebr ala qederillah yanî iqdarillah gelkî muhim e. Seyda ji xwe xala me yî dawî mayî û ji xwe em ê demekê jî veqetîne ji bo yî pirsa. Yanî Husên dibêje demekê veqetîne ji bo yî pirsa ji xwe rojane jî wilo heyî. Kekê Husên Tirkî ji Hesekê em dema xwe yî dawî ew ribik saet 20 deq car caran em dihêlin. Ji bo wî bersivdana pirsan înşallah em ê rojane vî tiştî pêk bînin. Em dixwazin hinekî seyda ji me re mînaka an jî emthîlena li ser sebrê yanî ji me re bêje piştre em ê berê xwe bidin pirsên we û înşallah em ê hêdî hêdî bersiva wan bidin. Taban anaha ev enwa sebr temam ê ku me gotî es-sebr ala taetillah azze we cel we sebr ala meharimillah We sebr ala eqdarillah ulema dibêjin dibê ev temam di rojiyê de mujteme dibin. Yani es-sebr ala taatillah rojî ye. Es-sebr ala ma harramallah divê însanê bi rojî men'a xwe ji va mehzûrata bike. Ji ber ku pêxember gotiye aleyhî selatu weselam, Men lem yeda qewle zûrî wel emelî bihî fela hacete lillahî fî en yeda'a ta'amehu we şerabeh. Fe ev new'ê di dua ji sebrê pêk têne. Û rojî jî الصبر على اقدار الله انا تتحملني وكت بألم الجوع والعطش وكت بدوركتنا الشهوات والى اخره ابجي الصبر على قدر الله عز وجل فروجي حرسك بجيتني يعني آه يعني حاجتها انسان آه صبرير او برساتا سر هن ميناك يعني ام بيجن امثلنا انا جي مش بيجن يعني بيوستي وحاجتها انسان امثله يعني Heyata Pêxemberê me aleyhî selatû weselam dagirtiye ji emsîla û Xwedê Teala dibêje welekum fî Resûlîllahî uswetun hesene. Û Pêxember aleyhî selatû weselam ew ê weke dibê qudwet e yanî gelek sebir kişand. Sewan wextê li Mekka yanî wextê Qureyşiya tade lê dikir, hîsar ser danîn heta dibê carekî li ber Kabê bû sicûdê de bû dibê malekê devehek gurandibûn. Dibê rabû zuemayê Qureyş rûniştî bûn. Dibê yekî ji wana got, Ebû Cehl yekî ji wana got, Go kî herê mala filan kes îro devehek guran e. Rajê wî ew kirşê wê na yanî ew ûrê wê ew gemar wana werê deynê ser serê Pêx Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Elmuhim dibê yekî teberruh kiriye çûye yanî dibê aniye û Pêxember aleyhi selam sicûdê de daniye ser serê Pêxember aleyhi selatu weselam. Ew gemar û ew qirêj yanî heta dibê nikariye serê xwe rake hingî mezin e. Heta Fatîma keçayî hatiye dibê erî kiriye ser rakiriye. Yanî gelekî Pêxember aleyhi selam êş dît û sebir kişand. Hevalî kuştin. Wextê hat Ale Yasir wextê diezibîn ber war derbas bû çi got? Sabran ale Yasir fe inne mew'idekumul cenne. Yanî sebat alel mebde û alel heq ew jî ji enwaê sebrê ye. Fe ecrê wêna li cem Xwedê Teala gelek mezin e. Sabran ala Yasir fe inne mew'idekum el cenne. Pêxember aleyh selatu weselam piştî ew yanî deh sala ma û çû rihla Taif piştî ji Mekka yanî nema ye's pêr çêbû ji nû nema ehlê Mekka dibin misilman got belkî ez herim Taif belkî Xwedê Teala mexrecekî ji min vekê derîkî dî ji min vekê. Çû Taif li wê dirê vê cih xirabtir kirin, zarokê xwe derxistin û dî sûfeayê xwe derxistin û bi kevir a lê dan heta dibê xwîn jê hat eleyhî selat weselam. Û vegereha û hat û piştre çû Medînê û çiqa tehemuliya eziyetê ji munafiqa û ji cihûwa kir û îlaxirî sebirî bes taliya wê ne pêxember bi ser ket eleyhî selat weselam. Fe ji ber wilo dibêje en-nesru sebru sa'a bes ku weke dibê Sebirî wê wê Xwedê Teala wê nisretê bidê te înşallah. Înşallah Teala. Xwedê me bikir sabirîn înşallah. Kekê Husên Türkî ser weşana zindî dibêje Inde salatî ed'u li walidî sirren inde ala inde sucud hel hâzâ yecûz? Di wextê sucudê de. Di wextê sucudê de çima sirren yanî pê eslen li vir emr hatiye ino gotiye hedîsa pêxember aleyh selat weselam gotiye Ekser ma yekûnu fîhîl ebdu qurben îlallah, ekser ma yekûnu fîhîl ebdu qarîben îlallah we huwe fis-sucûd. Yanî her lehazatê herî nêzîk miwa nêzîkî Xwedê di lehza sucûdê de ye. Pêxember gotiye aleyhisselam feekthîrû fîhî mined-dua. Dua bikin tê de. Sewan yanî sir bê wele cehr bê elmuhim ino dua bike yanî. Baş e. Xwişka Fewziya li ser weşana zindî dibêje heger derfet hebûn ji me re Salat el Witr zelal bikin. Salat el Witr piştî mêja eşayê ye heta wextê wê heta fecrê ye. Eqellê wê na rikatek e. Hinek ulema kerihandiye ino rikatek tenê bike yanî weke dibê sê rikat. Welakin eqellê wê rikatek çêdibe. Timamê wê na 11 rikat in. Temamen. Yanî piş ji piştî eşayê heta fecrê wextê wê na. Kengî dike karê bike û piştî piştî mêja eşayê. Aniha di di Remezanê de piştî terawîha tê kirin. Temam. Û ji sunnetê ye ino di di nîvê di dua ji Remezanê de weke ana şevê dî me dest pê kir. Dua el qunût di rikata siya de werê xwendin yanî. Belê. Li vir xwişka Hêvî jî pirsa wê di derbarê zekat el fitr de ye. Dibê zekat el fitr hel yecûz tewkîl ehlna fil beled we a'ta'iha hunak we min thumma nahnu neb'ath el nuqûd min huna we la neb'ath el masarî hella imşan tûsel qebl el eid hella hunak ferq we maza lew hum defa'u niyabeten anna we ba'daha nu'tîhum el nuqûd welakin ba'd el eid tiselhum. Tamam. Yanî evna çê dibe yanî ê ji derve karin ehlê xwe biwekilênin. Divê hesran divê tewkîl hebe ino em we diwekilênin hûn fitra me derxin. Pere ne mişkile ne, pere gihan negihan elmuhim wextê wekilandin ew bo deyn ket sikura wî de. Bes ya muhim ino beriya mêja eydê derkevê. Û em ji bîr nekin bi qîmetê wê derê daîmen em dizekirênin temamen yanî bi qîmetê wir wê bişiyênin ne wek vir yanî ana hinek tên cem me pirs dikin dibê em zarokê me me çexilin em çi dibê em fitra we bidin dirajin 500 werqî derdixin ê li wir ne wilo ê li wir teqrîben 5000 dikê heft euro îro zêdeyî 600 werqî ye euro hesêb bike yanî çar 5000 werqe dike yanî. Ji bo ku welatiyên me zanibin em ê bi emla euro bêjin heft euro ne seyda zekat el fitr. Zekat el fitr heft euro. Heft euro ne. Ev edna hed yani. Ev edna hed li Ewropa. Bêhtirî wê jî dibe yani. Çê dibe ziyadet xêr xêr. Çi kesê ku li dervî welat be bixwaze fitreyê xwe bişîne li welat yani wê heft fitra yani heft euro bi bi rê bikin gorî welatê ku ew lê. Kekê Huseyn silav ji bo te nizam pêşniyarek dibê dibêje Sual thanî, Sehîh ennu ba'd selat el-asr tetbeddel el-melaîke û tezheb îla Rabbiha we yes'eluha an selat ebdî el-asr? Nizam. Belê hedîs hatiye ser vê na ennu yanî yetebadelûne fîkum melaîketun bil-leylî wen-nehar. Temamen. Fe dibê dibê melaîket tên wext piştî mêja esrê beriya mexrebê Dibê dadkevin heta sibehê. Yanî û ê sibehê wek munawebe. Nobedar in. Ha nobedar in. Fe ewna diçin melaîketin dîn sibehê tên. Ev hedîs warid e yanî no melaîket yetebadelûne fîkum el-leyle wen-nehar. Temam. Seyda tu pirsên din nizan cem diyar nebûn heger cem te jî hebin. Pirsek dî ser pirsa dua el qunût kê di mêja fecrê de. Taban dua el qunût li cem cumhûr di mêja fecrê de nîne. Yanî cem malikiye û henbeliye û henefiye evna nîne. Ema li cem me şafiiye mezhebê ehlê mentiqê dua el qunût sunne ye. Sunne, sunne, sunnet ebad jê re dibêjin. Ew sunne wextê ku neanî jî li cem şafiiye Divê sicûd sehw bibe. Yanî wextê ku dua ne di rik'eta di dua de piştî îtîdalê, piştî ku semî Allahu lîmen hemîde wê ev dua el qunût bixwêne, Allahumma ihdîna fî men hedeyt we afîna fî men afeyt îla axir dua yanî fe sunne sunnet ebad jê re dibêjin. Ji ber ku sunen heyat hene û sunen ebad. Sunen ebad divê wextê ku kêm kir Divê sicûd sehw bibe ji dêla yê nava li cem Şafiiye. Fe mezal sunen el ebad e wextê ku neanî qasdan ew sehwen taban qasdan divê hurmet tê de heye ema wextê sehwen jî neanî divê herê sicûd sehw. Wel efdel eno rukû qunûtê bixwênê wek li cem Şafiiye ji ber ku sunnet e û Pêxember aleyhi selam gotiye Sallu kema raeytumûnî usellî. Belê. Seyda ger tiştekî dijî hebe hûn zelal bikin ji bo ku em ê bi dawî bikin. Spasiya Seyda dikin ji bo vê xelekê jî hûn digel deayekî kurt em ê li cem Seyda bi dawî bikin. Heger tiştin hebin jî hûn zêde bikin Seyda kir bikin. Wellahî em tahlîkê em dibêjin yanî însan di heyatê de muhtacî sebrê ye. Belê. Di çi warî de bê, di şixul de bê, Tu di mala xwe de yî, tu divê tu sebrê bikişênî ser terbiyeta zarokê xwe. Dê û bav çiqasî tehemilênin heta ev zarok mezin dibe û dine xwendin û disebirin. Heger ne bi sebrê bê ê esker nikarê di seha marekê de bimênê û heger ne bi sebrê bê ê talib nagihê mirad û mexseda xwe, nagihê şehdekî, nagihê. Dibêje ê şair li vê de Îmamê Şafiî dibêje, şirekî wilo xweş dibê, Isbir ala merril cefa min muellimin fe inne rusubel ilmi fî neferatihi we men lem yezuq murre teallumi sa'aten tecerra'a zullel cehli tûle heyatihi. Fe sebir divê yanî însan divê sebrê bikişênê heta ku bigihê Mirad û mexseda xwe em ê talîkê em ê dua bi dua xilas bikin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve efdalus salati ve temmu teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme ya Rabbi tu bi heqê zat û sifatê xwe kê, tu bi hurmeta Muhammeden el Mustafa hebîbê xwe kê, tu xezeba xwe ji me dûr bikê, rehma xwe li me bikê, me ji ezabê qebrê û fitneta saxbûnê û mirinê û ji ezabê cehnimê eymen bikê. Li vê dinyayê xweşkî, xweşkatî û başî bidê me, tu hifza me şerê cin û ins û şeytanan bikê, li ber mirinê eymana me qayîm bikê, di heşrê de me fehîdkar nekê, li ber meyzênê me deyndar nekê, di ser pirê ve me derbas bikê, deriyê cehnemê li ber me bigirê, ê cinnetê li ber me vekê, di Cinnetul Firdews de cîrantiya Muhammed Mustafa de sallallahu aleyh we sellem cihê me çêbikê, bi dîtina nûr û cemala wecihê xwe çavê me ronî bikê, Dilê me geş û şayî bike ji me û dê û bavê me kuflet û ehl û dostê û cîranê me û çiqa kesê ehlê îmanê we sallallahu ala seyyidina Muhammed en-nebiyil ummî we ala alîhi we sahbîhi we sellem welhamdulillahî rabbil alemîn. Dinyay bûye Remezan, şeytan hatin girêdan. Dinyay bûye Remezan, şeytan hatin girêdan. Vekin deriyê camiyan.